Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî xuşk û birayên hêja, em ê îro behsa sunnetên limêja duhayê bikin. Limêja duha ji wan limêjê sunnetê ku Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam zehfê caran dikir. Da ku li ser insana nebe ferz û insan zan nekin ku ev limêj ferz e kêm cara nedikir. En hindikê limêja duhayê du rik'et in, en zehfê wê 12 rik'et in, en efdalê wê jî heşt rik'et in. Wextê kirina limêja duhayê ji piştî ku roj derkeve bi miqdarê bilindbûna mizraqekî yanî bi miqdarê 45 50 deqa dema ku derbas bû dest pê dike û heya zewalê ku roj were nîvê asîmana dewam dike. Kirina limêja duhayê ji şîretên Pêxember aleyhî selatu weselam e. Lewra Ebî Hureyre rîwayet dike Xwedê jê razî bê û wiha dibêje: Ewsanî Xelîlî sallallahu aleyhî wesellem bi selasin bi siyamî selasetî eyyamin min kullî şehr ve rek'etey duha ve en utire qeble en erqud. Dostê min Pêxember aleyhî selatu weselam bi sê tiştan şîret li min kir. Got ji her meh sê rojan rojî bigirim û du rik'et li mêja duha bikim û beriya ku ez rakevim li mêja witrê bikim. Di behsa mukafata li mêja duhayê de Pêxemberê Xweda silavên Xweda li ser bin wiha dibêje: Men salla l-ghedate fî cema'etin thumma qa'ade yezkurullaha hatta tatlu'a aş-şems thumma salla rak'ateyni kanet lehu keecri heccetin ve umretin tammetin tammeh. Çi mirovê ku li mêja sibehê bi cemaet bike û pey re rûnê û zikrê Xweda Ezze we Celle bike heya ku roj derkeve û di pey re du rik'et sunnetê li mêja duha bike wekî ku wî mirovî hecek û umrekek bi temamî kirî wilqas xêr û mukafat jê re tê nivîsandin. Di hedîseke dî de Pêxemberê Xweda silavên Xweda li ser bin wiha dibêje: Yusbihu ala kulli sulame min ehedikum sadaqa fe kullu tesbihatin sadaqa ve kullu tehmidetin sadaqa ve kullu tehliletin sadaqa ve kullu tekbiretin sadaqa ve emrun bil ma'rufi sadaqa ve nehyun anil munkeri sadaqa ve yuczi'u an zalika rek'atani yerka'uhuma mined-duha. Çiqas ro li ser monikek ji monikên we sedeqe heye, yanî her eklem û mefselê di laşê însanî de heye divê ji ber ve sedeqekê bide. Her tesbîhek ku mirov bêje Subhanallah sedeqe ye. Her tehmîdek ku mirov bêje Elhamdulillah sedeqe ye. Her tehlîlek ku mirov bêje La ilahe illallah sedeqe ye. Her tekbîrek ku mirov bêje Allahu Ekber sedeqe ye. Û emrê bi qenciyê sedeqe ye û men'a ji xerabiyê sedeqe ye. Lê bes e ji ber sedeqedayîna van movikan ve ku du rik'et li mêja duhayê bête kirin. Çiqas ku mirov zêde li mêja duha bike wilqasî mukafata wê jî mezintir û zehftir e. Ji sehabiyan Abdullahê kurê Emr dibêje ez leqayê Ebû Zer hatim Xwedê jê razî bê û min jê re got ya mamo ka tiştekî bi xêr ji min re bibêje. Ebû Zer Xwedê jê razî bê wiha bersiva min da ku eynî ev pirsa ku te ji min kir min jî ji Pêxember aleyhî selatu weselam kir. Pêxemberê Xweda silavên Xweda li ser bê wiha kerem kir û got, În salleyte duha rek'ateyni lem tukteb minel gafilîn ve în salleyteha erba'en kutibte minel muhsinîn ve în salleyteha sitten kutibte minel qanitîn ve în salleyteha semaniyen kutibte minel faizîn. وإن صليتها عشرا لم يكتب لك ذلك اليوم ذنب وإن صليتها ثنتي عشرة ركعة بنى الله لك بيتا في الجنة. Heger tu du rek'et limêja duhayê bikî, tê ji însanên xafil neyê nivîsandin. Heger tu çar rek'eta bikî, tê ji însanên qenc bê nivîsandin. Heger tu şeş rek'eta bikî, tê ji însanên qenaetkar bê nivîsandin. Heger tu heşt rek'eta bikî, tê ji însanên xelasbûyî ê nivîsandin. Heger tu deh rek'eta bikî, Di wê rojê de tu guneh li ser te nayêne nivîsandin. Heger tu 12 rik'eta bikî, Xuda Celle Celaluhu wê ji te re li cennetê koşkekê ava bikê. Xuda Celle Celaluhu ji me teva razî bê û gunehên me efû bikê. Xuda Celle Celaluhu me bêxê layiqê cenneta xwe û li cennetê ji me re koşkekê ava bikê. Amîn. Selam û rehmeta Xuda tim û daîm li ser we bê û hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.